Şewket Herkî wê li gel me be, yek ji wan kesên ku navê wî di lîsteyê de heye û dibe ku dema pêş biçe li komîsyonê jî biaxife, mêvanê wî ye, em ê binêrin di vê derbarê de wê çi bibêje. Şewket, em têne cem te, bêguman her her partiyekê lîsteyek pêşkêş kiriye. Tiştê balkêş di wan lîsteyan de çi ye gelo? Hêvîdar diyar heta niha lîsteya herî berfireh ya ku gehiştiye ber destê me lîsteya Dem Partiyê bêguman û di lîsteya Dem Partiyê de jî tiştê herî balkêş ev e ku Dem Partiyê ji hemû aliyên civakê dawet kirine wate pêşniyaz kiriye bo nimûne di nav van de Dayika Eren Bülbül jî heye ku di şerekê de, di pevçûnekê de jiyana xwe ji dest dabû. Heman demê malbatên Roboskiyê jî hene, komeleyên jinan jî hene, sendîka jî hene, saziyên medenî, komeleyên mafê mirovan, kesayetî ji zanîngehan, ji akademîsyen, rojnamevan wate lîsteyeke berfireh ya dem Partiyê. Heta niha partiyên dîke Weke lîste çi nav belav nekirine lê bêguman ew jî dê lîste û pêşniyazê xwe bigihînine komîsyonê. Heftiya tê roja sêşembiyê malbatên şehîd û gaziyan dê derbasî nav komîsyonê bibin. Yek ji wan kesan yên ku di komîsyonê de cî digire Nonerê Komîteya Navendî ya Saziya Nêvdewletî ya li Dijî Îşkenceyê Birêz Doktor Osman Îşçî ku heman demê bi xwe bi KHK'yekê bi biryarnameya di hukmê qanûnî de ji zanîngehê jî hatiye dûrêxistin. Niha mêvanê min e. Hêvîdar ez ê rasterast ji mêvanê xwe bipirsim. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Dem Partiyê navê we jî pêşniyar kir û lîsteyeke berfireh heye ji saziyên sivîl û yên din. We lîste dît, şiroveya we çi ye ser wê lîsteyê? Ew lîsteya ku Dem Partiyê pêşniyar kiriye berfireh e, rêxistinên siwîl heye û rêxistinên pîşeyê hene, pispor û akademîsyen tê de hene. Ew pirsgirêka Kurd ku û şerê wê ku derketiye holê, Pirsgirêkeke berfireh e û ji ber wê jî lîste bi awayekî berfireh hatiye amadekirin û ev jî li gor ruhê pêvajoyê ye. Divê mirov guhê xwe bide her kesî. Ji bo aştî û vê pêvajoyê divê bingeha wê mirovayetî be. Eger bi vî awayî be dê wateya aştiyê hebe. Wexta ku min ev lîste dît, min dît ku saziyên rêxistinên sivîl tê de hene û akademîsyen û pisporên ku di vî warî de dixebitin tê de hene. Ew mafê aştî û mirovan yek tişt e û aştî pêwîstî bi mafê mirovan hene û mafê mirovan jî bi pêwîstî bi aştiyê heye û dibe lîste zêdetir jî bê berfirehkirin lê ez jê kêfxweş bûm ku lîsteyeke wisa hat amadekirin. Hûn ji KHK'yê ji kar hatine dûrxistin. Hûn ê xwe çawa amade bikin wê çi pêşniyarê we bo komîsyonê hebin? Qadeke ku gelekî girîng e îşkenceyê li ser dixebite hûn li wê saziyê dixebitin dê we amadehiyeke çawa bikin? Em ê di yekê cotmehê de bi dema ku Serokê MHP'ê çû cem hevserokên dem Partiyê û destê xwe dirêja wan kir. Em wê pêvajoyê ji wê demê ve ji nêzîk ve dişopînin û û banga PKK'ê ya Abdullah Ocalan ya fesxê me ev mijar di rêvebiriya xwe de nirxand. Em weke rêxistineke mafê mirovan ev pêvajoya aştiyê piştgiriya wê dikin û ew ji ber ku mijara wê mafê mirovan e û ev jî dikare di warê dema aştiyê de pêk were. Dema ku aştî nebe û şer hebe binpêkirinên mafên mirov gelek zêde têne ne, mafê darazê têne binpêkirin, mafê îfadeyê tê binpêkirin. Em hemû vana belge dikin û em vê rêyê baş dizanin. Em weke rêxistineka li dijî îşkenceyê ku di asta cîhanî de kar dikin, li bêş li pênc parzemîna û li sed welatan em kar dikin ku navenda wê li Cinevê ye û li welatên cuda em kar dikin. Em dê hem li ser îşkenceyê û belgekirina wan li ser asta cîhanê û nimûneyên wan û em ê dê sûda wan ku em digihînin vê pêvajoyê çi ye li dijî îşkenceyê, em ê li ser vayê amadehiyê xwe bikin û pêşkêşî komîsyonê bikin. Ev pêvajo dê ji aliyê mekanîzmayên Neteweyên Yekbûyî ve jî têne şopandin. Piştî banga Abdullah Ocalan di yanzdeh Nîsanê de raportorên taybet ên Neteweyên Yekbûyî daxuyaniyek dan ku gotin em piştgiriya pêvajoyê dikin û piştgiriya xwe ragihandin bi vî awayî. Bi nêrîneke li ser bingeha mafên mirov divê bê meşandin, em bi vî awayî em piştgiriya dikin. Li hemû cîhanê tiştê ku em li qadê dibînin, em li ser perspektîfa maf û heqê em dibînin û em di vî warî de haziriyê bikin. Çi kêmasiyek we di lîstê de dît nedît hebû we dibêjin divê ev kes hebe yan nebe, çi weke sazî dibe weke şexs jî dibe. Bi giştî hûn lîstê çawa dinirxînin? Kêmasiyek he li lîsteyê weke spesifîk mirov niha nikare bêje ku kêmasî tê de heye nîne lê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ku 40 sal in zêdetir berdewam e ketiye nav hemû qadên jiyanê yên vî welatî nav mafê jiyane nav lafê zarokan li ser hiqûqê li siyasetê li ser LGBT'ya tesîr kiriye. Dema em berfirahiya vê mijarê bifikirin dibe ku lîste bê berfirehkirin. Her wext dibe ku mirov hin kes an saziyan li lîsteyê zêde bike ji ber ku pirsgirêkeka pir mezin e û ne pirsgirêkeka herêmî êdî bûye pirsgirêkeke gerdûnî. Dema ji aliyê saziyan hûn dinêrin yanî saziyên ku li heman qadê kar dikin hatine pêşniyarkirin weke IHD, weke KESK û niha em li KESKê ne hûn endamê wê ne. Ev saziyên ku yanî karên wan hevbeş e û nêzîkê hev e, dibe ku bi awayekî hevbeş biçine komîsyonê. Jixwe saziyên sivîl ew e ku saziyên herî amade ne ku ji bo di warê mafê mirovan de tiştekî bikin û pêşniyar bikin.